Operasyonên berfireh li Tirkiye hîn berdewam e. Wa çend rojên dawî de gelek kes hatine binçavkirin û ji karê xwe hatine dûrxistin. Di van binçavkirinan de siyasetmedar û şaredarên HDP jî hene. Bi hezaran alîgerên wan hatin bahev û kiryanên dewletê protesto kirin. Bugünkü iktidardan Piraniya civakê ji hikûmeta îro neraziye. Em hatine bêdenkirin, serê me hatiye perçiqandin. Em hatine binpêxistin. Ses olsun ve faşizme karşı Ev zûrdestî nebitine li ser partiyek tê çêkirin. Divêt em hemû dijî faşîzmê bên bahev. Eger em hemû piştgiriyê bidin hevdû, wî demî hêza me de xurttir be. Li aliyên din çendin siyasetmedarên Ewropî ji bo serdana parlamenterên HDP hatin Tirkiye. Li belê rêya we ji aliyê hêzên ewlekariya Tirk ve hatin girtin û nekarên hevdîtinê xwe pêk bînin. Yek ji wan serokê Partiya Sosyalîst ya Ewropa Sergey Stanîşev bû. Coup d'etat and security is important for Turkey. Ewlekarî piştî darbeya leşkerî gelek giring e bo Tirkiye. Lêbelê ev nayê wê watê ku kemanî û opozisyona Tirkiye bêhête binpêxistin. Ji bo Yekîtiya Ewropa jî ev tiştên li Tirkiye çêdibin nahên qebûl kirin. Em ji bo kiryarên tên kirin gelek xemgînin. Parlamenterê HDP Hişyar Özsoy ji bi vê heyeta Ewropî re li ber girtîgeha Edirneyê amade bû. Ew wekû Selahattin Demirtaş dêde. Şu ana kadar dışarıdan gelen çok sayıda heyet var. Görüşmek isteyen özellikle eş başkanlarımızla, vekillerimizle. Heta niha gelek heyê ji derveyê welat ji bo serdana parlamenter û hevserokên me hatine Tirkiye. Lê aslang ji bo wan tên derxistin û nahêlin serdanên xwe pêk bînin. Helwesta dewletê ya hişk hêjî berdewam e. Parlamenter û hevserok hatine dabirîn û têkiliyên wan yên derve hatine qutkirin. Rewşa awarte li Tirkiye hîn berdewam e. Piraniya şîrovekaran dibêjin hikûmet darbeya leşkerî wek hêcetek kartîne. Da ku dengê opozisyon û kêmaniya xwe dibike. Û ev kiryanên dewletê bûye xemgîniya cîhanê. Bi taybetî Yekîtiya Ewropa nerazîbûna xwe bi dengek bilind tîne ser ziman. Aramacar, dengê Amerîka.